Efsaneyek zindî, dostê Ezîz Lûk çi rûmeteke ji bo bajêr. Definkirin her tim min xemgîn dike. Ew tê, ew tê, ew tê. Min digot qey dirêjtir e. Çi iş û elemane di van çavan de? Kesin ev malbateke rehmetî ye. Birêz General Custer, pêşwaziya destaneke weke we, qehremaneke wisa mezin ji bo Nottingham şeref û rûmetek e. Li gorî min diviyabû we bigote destanekî wek we, birêz Şareder. Na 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 kulîlkan nedin alerjiya generalê ye. Ji bo kulîlkan. Hemû xanim û mîrzayên Nottinghamçî bi dilekî coş û welatperwerî tiştek wisa hîs dikin ku. Rica dikim. Mîrzayên hêja, tabî em xaniman jî ji bîr nekin. Min baş ji we fêm kir. Baweriya xwe bi min bînin ku ez ê vê herêmê paqij bikim ji van çermsorên ku asteng in ji medeniyetê re. Ez ê xwecîhan bişînim cihê ku jê hatine, yanî Asyayê, Asyayê, Asyayê. Li min biborin general, hemî aştîxwaz û yekîtîxwaz in. Ne mimkun e, çermsorek nikare bibe aştîxwaz û yekîtîxwaz. Ev hîleyek, ev hîleyeke qebilîyan e. Erê ha ji we re efsaneyeke din, tiştên virda wirda dibêje. Ez ê herim ji bo serxweşiyê dilê wî xweş bikim. Ha? Bila serê we sax be. Gejedîn were vê derê. Gejedîn, çi navekî muhteşem e. Ji jîrbûnê çavên wî çiqas dibiriqe. Ew ê bibe maskotekî pir baş ji bo sêzdemîn yekîneya siwariyan. Çima weqaretê li min dike? Ji ber êşên xwe nizane çi bêje. Sêzdemîn yekîneya siwariyan bidin dû generalê xwe. Tatbîq bikin! Wahoo! Wahoo! Ez nafêm dikim siwarî çima wisa biaqil in. Cangiran, serdaneke biçûk gerek e ji bo hevalê me Eyloyê bi ewle. Xwecihên aştîxwaz, ev jî şensê min e. Wî bi qestî wisa kir. Ez baş dizanim wî bi qestî ez şandim devereke rojavayê ku li wê derê xwecih tev de aştîxwaz in. Na, ew çawa aştîxwaz in? Ditirse General Uris giran ditirse ku General George A. Custer cihê wî jî bistîne li Saraya Spî. Giran tirsanekeke, giran tirsaneke, giran tirsaneke. Werin. General, ala ji bo teftîşa taybet amade ye. Çekê xwe deynin! Bila dilê birayê min ê dilpak û pirkomîk rehet be. Mirovên adil ji demeke dirêj ve ye bi bivir û tivrikê eleqeder bûne. Şervanên dijwar bûne cotkarên bêdeng. Û bi saya sihîrbazê me Şahînê Rast me ev çol kir baxçe. Eger ku ew reqsa ba bi reqsa baranê tevî hev neke. Bi vî rengî em li hemû herêmê sebzeyan hildiberînin. Ev 100% xwezahî ne û bi mohra mirovên adil têne tîketkirin. Lê şefê mezin birayê min, ez ditirsim Custer li şûna baxçevaniyê şer bi pêş ve bibe. Qet gerek nake em ji General Custer bitirsin. Em tenê ticariyê dikin di keleha Smith de. Çawa? Xwarina yaxnî bi sebzeyên çermesoran çêdibin? Helbet, General, her kes sebzeyên mirovên adil dixwe. Ew 100% jî xwezahî ne. Bes e! Ji îro û şûn ve yaxnî tenê bi sebzeyên ku li gorî rêzikên konserve bûne wê were çêkirin. Biborin general lê belê ev konserve ji Mînosatayê Lê çi yanî? Li dijî Mînosatayê tiştekî we heye? Na, ev konserve ji çolê derbas bûn. Di bin tavê de di erebê vekirî de îhtimal nexweşîna skorbutê çêbûye. Êlê ev ê bes skorbut e li gorî rêzikan. Tiştekî din heye general, dema tên vekirin ev konserve diteqin. Bi taybetî fasliyên hişk. Werin bacanan, bacanên sor û teze. Lê belê ez beriya we bûm. Berhemên çermesoran êdî qedexe ne werin firotin. Kapîtan, ez ji we îzahatek dixwazim. Fermana general e. Lê belê Eyloyê bi ewle baca xwe ya firotinê dide. Çima ev bazar jê re qedexe ye? We got tu sedem, çavên we nabîne, hûn kor in, ma hûn plana xayîn a çermsora nabînin. Ew tenê sebzeyên xwe difiroşin. Gelek rast e, sebzeyan difiroşin, wê çaxê ka xayînî. Eger kes neyê pêşveçûna sebzeyên çermesora nasekinîne, di nêzîk de hemû welat wê ji wana bixwin. Hemû Amerîka, çermsor jî wê bibin dewlemend û desthilat û împaratoriyeke çandiliyê ku bi temamî girêdayê sebzeyên çermesoran be. Ew ê medeniyeta mirovên spî bixe nav çaroxên çermsoran û her tişt bi dest bixin. Te fêm kir wî got çi pet? Erê, niyeta wî tune ji sebzeyan hez bike. Ev dişibe meseleya min û rûnê goşt. Ez jî ji rûnê goşt nefret dikim. Kapîten, tu zû vê dezgehê xira bikin. We general bihîst! Tetbîk bikin! Wezîfe temam general! Ez êdî xwe cihek tenê jî bi xweşbînî nenerim vî bajarî. Eyloyê bi ewle wê bi mirovê piçûk ê sorbûyî re bipeyivê. Ne wextê wê ye. Bila birayê min bihêle ez bi mirovê biçûk ê sorbûyî re tiştek eyar bikim. Lê dema hêrsa wî dakeve. Hela hela, min ev tîpê halê li ku dîtîbû? Ax lê ez tu car rû ji bîr nakim. Koşîş Geronimo Stingbull tabî ya. Tamam, ez ê Eylayê bi ewle qebûl bikim. Gelek spas dikim general. Hı? Çi bû dîsa? Xwarinpêj qotiyê konserveya masiyan vekiriye general. Baş e, wê çaxê em bêjin du sibe di saet heft û hevdehan de li cihê dibêjin sê kaktus. Ev heywanê delal ê we ye ha? Car caran wekî ku xwediyê wî bim tê ba min, lê dîsa jî ew bi serê xwe ye. Ma serê vî kuçikî heye, min jî digot ka çi tişt e ev e cibû ku ji gerdanê vî derketiye. Navê wî Tiredîn e ne wisa? Aa, na, Gêjedîn. Gêjedîn, ê baş e, tu çi dibêjî ji bo mayîna di nav kelehê de, ji bo ku tu bibî maskotê alayê? Tu car, tu car ez ê nebêjim ka hestiyê min li ku dirê veşartîne. Lazim e rêyek were dîtin ji bo fikrê xwe biguherîne. Xwarin amade ye! Yanî fikrê xwe guhart ha? Tire tire. Hevalîno, Qutiya vekin! Tamam, êdî nelivin. Ah, herhal sodyum hinek zêde bû. Dema bi wekhevî bi mirovên adil re hevdîtin çêbe, ez dixwazim çapemenî jî bibe şahidê tiştê ku ez ê pêk bînim. Ji bo rê li ber girtina şerekî, ha! Şertê min ev in, mirovên adil nema sebzeyên xwe biçînin. Lê wê bi çi xwe xweyî bikin? Wê artêş wan xweyî bike. Ji xwe gelek konserveyên me hene. Hûn dixwazin ku ew bi vê rewşê bi we re şer bikin, ha? Ev sebze silehên berhevdanê ne. Eyloyê bi ewle naxwazê li dijî rûçikvimiriyan şer bike û ji bo ku niyeta xwe ya baş nîşan bidê ew ê ji sihîrbazê me, ji Şahînê rast bixwazê ku reqsa aşîtiyê bike. Şahînê rast xelitî, wî reqsa serşûştinê pêk anî. Bes e, bes e êdî ev qeşmerî ez. We bi qestî wisa kir. Ev êrişeke vekirî ye. Eyloyê bi ewla şer naxwaze û eger gerek bike ez ê bi çargavkî herim Washingtonê û wan hayadar bikim. Ew ê bi çavgavkî here, he? Ez ê bi çavgavkî herim. Temam, temam, temam. Haydê em diçin, temam. Êşa dilan pê girtiye. Mirovê piçûk xwedî ramanên pir xirab e. Ev in ha, xiyar ev in. Wekî ku kaparî bin. Em êdî nikarin ji xwe cihan sebzeyan bikirin. Ji ber wê min ew ji rojhilat anîn. Lê ev. Sebze ji çolê derbas dibin û tev dibijin û diqermiçin di rê de. Em ji xaciyan ne qayil in lê belê qet nebe sebzeyên wan teze ne. He, sedemek lazim e, sedemek. Wê çaxê ez ê derba mezin lêxim. Belê. General, alan û tevî maskot we çawa xwestibe wisa amade ye. Erê. Pir bi hunerî ye xêzên Gêjedîn. Ez ê Gêjedîn bidim revandin û xwe cihan sûcdar bikim. Ev fikrekî wisa ye ku Alexander, Sezar an jî Napolyon jî wê nikaribin înkar bikin. George Armstrong Kastîr tu zanayekî. Ev çi ye? Polîk û gezerê generalê min. Saeta xwarinê ma pir ne zû e. Gejezîn here nav xaciyan, tu dibihîzî haydê here. Ev çi ferman e? Gejezîn tu naçî he? Ereba xwe can? Ê baş e. Ev artêşek e. Ferman ferman e. Maskotê sêzdemîn Yekîniya Siwariyên ji aliyê mirovên adil hate revandin. General Custer li hemberî wê êrişeke siprîz amade dike. General Custer ji min re got vê nivîsê biweşîne baş e. Na birayê min, me kûçikê pozmezin nediziye. Ew bi xwe hatiye ji serê sibê ye xwe li vir dirêj kiriye. Min weke navê xwe dizanibû ku Custer lîstikek kiriye ji bo ku Gêjedîn li cem we were dîtin. Gerê kufir! Ev ji kengê ve min ew nedîtibû. Li gorî rojnameya Custer wê bi berbanga sibê de êrîş bike. Tenê şevek maye. Birayê min ê dilpak çi difikirî li ser vê yekê? General hûn kesî nahêlin ji bo parastina kelhê. Na, ji bo şer pêdiviya min bi hemû kesî heye û ji xeynî gawikan ez texmîn nakim ti kes di keleheke ewqas xerab de bixwaze bi cih bibe. Li vir jî tune general. Tu kes tune. General! Kamp vala ye general! Ax ehmeqno, bê hişno, bê mejîno, reha! Eyloyê bê ewla tirso neke, sebzeyan biqelînin, zû kin! Ez dibêjim em bikelînin. Wow wow! Keleha min, keleha min girtine! Kapîte! Ez jî, ez jî dixwazim bibînim xwepêşandanê. Barêjin! Îşareta êrişê bidin! Hûn amade ne? Amade ne birê min. Aniha! Ev çi ye? Ez kor bûm, ez nabînim, kalem ketin çavên min. Ha, binerin li general xistin, li general xistin. Nayê mala kurê te xera kirin ax. Tırşık. Tırşık? Tırşık erê 100%. Birêzan, em ê wan jî birçînan bikujin. Wekî ku awayê xwarinên xwe guhertibin. Xwarina me têra me dike ji bo ku em tê bikoşin, lê belê wê av bibe problem. Bila dilê birayê min rehet be. Tenê bes e ku şahînê rast reqsa baranê bike. Ji bo ava ku pêdiviya me pê heye bila ji azman were xwar. Me ew birçî bihiştana lê wisa dixuye hîç birçî namînin. Xwarina îro çi ye? Wekî du, kaktus. Ez dibêjim konserve genî jî ji vê xwarê xweştir in. Dinyayeke çi ters e. Yên dorgirtî di ziyafetê de ne, yên dorgirtine jî ji birçînan dimirin. Tiştek di destê me de tune ye. Ji ber ku rezervên me hemû li nav kelehê man, General. Û derdora me tev de çol e, General. Ê, Kapten, em çi bikin? General! Şaredarê Netîngaçê got ku welatiyên wî nikarin ji bo artêşê tu xizmet û qenciyê bikin. Dema ku hemû xwecî ji Amerîkayê hatin qewartin ez ê hemû sivîlan jî biqewirînim. Birêzan divê em teqwiye bixwazin û wan unîformayan jî bişon. Av pir bi qîmet e lê ew wê îsraf dikin ji bo şuştina unîformayên xwe. Eger Custer leşkerên xwe wisa baş dixemilîne diyar e ku alîkariyeke mezin jê re tê. Hêvî dikim li hemberî vê yekê fikrê din jî di serê birayê min de çêbin. Erê bira birayên min tev de cilên xwe ji xwe bikin. Li min bigerin general, pirsgirêkeke me heye general. General ev ne her tişt bû general. Ev tê çi maneyê? Herhal ew nafikirin em ê cilê wan ên pirtî pirtî li xwe bikin. Eger birayê min ê Şahînê rast bikaribe reqsa qeşayê bike wê pir baş be. Herhal ew sor bûye. Çi heywanekî ecêb e. Şahînê rast ehmeqekî Xwedê ye, wî reqsa agir pêk anî. A şikir ji Xwedê re. General, ku em wan cilên pirtî pirtî li xwe bikin, wê wê baştir be. Qet nefeşî, vêga. Ticar. Eger diya min ev halê min bidîta. Xwe cihan li dora keleyê girtine. Xortê ciwan, xwe amade bikin ku ev sehne ji me re bibe bîranîneke nemir. Serok Grant bi xwe hatiye alîkariya General Custer. Ev rojeke mukemmel e, lê gor demsalê hinek hênik e. Kapîtan, îşareta êrişê bidin! General, takviye hatin, general! Lê belê, lê belê, lê, lê, lê ew çi dikin? Ew êrişî me dikin. Birayê min dikarîbû bibûya general. Jiyana leşkerî ji min nayê, ez nefret dikim serê sibê zû rabim. Ji hêzên teqwiyeyê re bravo yanî. Her kes dikare xetayekê bike George. Lê ev çi ye îca we cilên xwe cihan li xwe kirine? Bikenin birê serok. Na, na, ne wextê wê ye. Wê hin kes li dij derkevin. Ez Grant berpirsiyarên min ên din hene. Îca George ev çi hal e? Te her du lingên min xistin sorekê. Birêz Serok, min mesajeke Eyloyê bi ewla aniye ji we re. Bi awayekî kurt vê dibêje, Tu tişt neqewimiye. Tu tişt neqewimiye. Lê bêguman tu tişt neqewimiye. Te bihîst, George? Sebzeyên mirovên adil ji nû ve li bazarê bêne firotin. Natîngaş Globe bikirin. Eger sîhirbazê me Şahînê rast reqsa baranê bi reqsa qeşeyê tevî hev neke. Mirovên adil wê biharê berhemeke nû hilberînin. Eyloyê bi ewle dixwaze spasiya xwe. O, o. Qesdir ji vir û şûn ve wê were ser heftemîn yekîneya meşhûr a siwariyan û carekê din berê xwe bide qada şer li Little Bighornê. Li hemberî deh kesan em yek in lê ma çi? Ha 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 ha! Tenê tîrên wan hene li hemberî tivingên me. Gerîş! Bikin.